Serçava, selam, serçava. Serçava, tenhala Mahmud. Serçava Mahmud Bey, serçava. Serçava Martin. هم بس هم جي سالك هدي خدي تعالى خيراي قبول. حجاب. Peygamber aleyhissalatu vesselam seylar olmuştu dibe fitnet xewdeyi ki hişyar bike laneta Xwedê lê bike. Piştî dibe hişyar bû kî vemlîne rehmeta Xwedê serî. Ja fitne mere çiqas zû vemirîne baş e. Dijminantiyê jê vegere, tev heqlî bû tev jê berde. Dibe Xwedê Teala di orta cennetê dijê qesrekê ji yaqût û mercan ava. û dibe kî heqsiz be terka neyartiyê bike, terka berberiyê bike. Dibe keleka cennetê jê qesrekê ji zîv ava ke Xwedê Teala. Heqlî heqsiz elhamdülillah hûn her du cî jî yani ji bo fitne vemri we ittifaq kir bûn, mutefiq bûn. Aleyhissalatu vesselam şikayet kir, got wele şîzikê me birayê me wenda kiriye. Dibe Peygamber aleyhisselam got delîlê we heye, got na. Dibe got bera ê Yahudî ji wir sûm bixwe, madem hûn sûm naxwin, ê Yahudî bera ji wir sûm bixwe, di vî karî de kiliya wan tê tune. Du nas nakin. İşte Tu alacak verecek jî tu newer qazakî şê bûyî. Rêya wê, rêya fitne û fesatiyê qeror digire wek Seyda jî kerem kir Xwedê ji razî başkan. Resulê Ekrem aleyhissalatu vesselam hedîsê mübarek ferman dike, vê fitne razayê kî wê şiyar bike heta Xwedê lê bê. Îca Hecî bi tevgavê wî û alîkariya wî di vê sulhê çêbû, tekrar em xidmetê xwe û teşekkürê xwe ji wan re em teqdîm dikin. Xwedaya te teva razî be. Wa axiru da'wana elhamdülillahi rabbil alemin. Lillahi el-Fatiha ve sallallahu Xwedê Teala sebrê bi ayla mağdur de û ittifaqê têxna xwe û qeza ku em ê bi qeza bihesibînin, trafîk qezasî bû û Xwedê Teala merej a mestir bistirîne. Em jî we teşekkür dikin, em ê jî ji bo ku her du aliya jî ji bo ku sulh tercîh kir û wek İslamê kir em jî we teşekkür dikin. Bu olayda ailenin bize müracaat etmesi üzerine biz de aralarına girdik. Elhamdülillah çok kısa bir süre içerisinde bölgedeki buna benzer olaylara nispeten çok kısa bir süre içerisinde ve fitnenin büyümeden sulhla neticelenmesi bizleri de çok sevindirdi. Bunun için her iki tarafa teşekkür ediyoruz. Allah onlardan razı olsun diyoruz. Milletimize de sesleniyoruz. Yani sulh her şeyden daha hayırlıdır. Her olayda, her kazada, her buna benzer ister kasti olsun, istersen kazaen olsun buna benzer olaylarda önce sulha başvurmalarıdır. Sulh her zaman hayırlıdır, toplumun menfaatinedir, toplumun yararınadır. Onun için de bu ailelere tekrar teşekkür ediyoruz. Buna vesile oldukları için, bizi aralarında aracı kabul ettikleri için ve İslam'a uygun bir sulh yaptıkları için. Buraya katılan kardeşlerimiz için onlara da teşekkür ediyoruz. Allah onlardan da razı olsun. Du malbatê ku mexdûr bûn, waqiak bûyerek ket nav wan, müracaat kirin. Em jî kê hatin ji bona Xwedê ketin nav wana, wan jî kê ji bona riza Xwedê Teala ev fitna hanê berî ku dirêj bi, berî ku zêde bibe, zû vemirandin. Ji ber vêya jî kê em xusûsî olarak ji wan re teşekkürê xwe pêşkêş dikin. Heqîqeten di demekî kin de bûyerek mezin bi sulh, bi xêrê netice kirin. Xwedê Teala ji wan razî be. Ji xeyrê vêya jî kê ji tamamê rîsipiyê welatê me û xusûsen ji camia Huda Parê got beşdarî vê mesela hanê vê sulha hanê bûne em ji wan jî kê re teşekurê xwe pêşkêş dikin. Lewra beşdarbûna rîspiyê welat û beşdarbûna însanê xuyane û partî û cameyê xuyane di sulhê vî rengî de dibin sebebê îslahek mezin ji tevê her du aîlê mexdûr re û a dijî kê re û ji tevê însanê ku beşdarî vê de bûne em teşekurê xwe pêşkêş dikin Xwedê Teala ji wan razî be înşallah. Çelik ailesi ile Korhan ailesinin arasında olan bu acı olayda bir an önce kapanması, uzanmaması için, çeşitli kanallara çekilmemesi için biz de elimizi attık. Arkadaşlar da e, Hudapar'dan Hacı Şerif'le Hacı İsmail Beyefendi geldiler. E, biz de Hacı amca, Hacı Zübeyir amcanın yanına gittik. Hacı Zübeyir amca bu ailenin amcası, büyüğü. Biz de bu olaya elimizi attığımızda hem uzanmamasını istedik. Sağ olsun Hacı amca olsun, Hüdapar Park'taki olan arkadaşlar olsun. Hepimiz elimizi attık. İki aile bizi kırmadılar. İki aile de burada huzurunuzda hepsine teşekkür ediyorum. Buradaki rahatsız olup gelen bütün arkadaşlara hepsine teşekkür ederim. Allah hayrınızı kabul etsin. Bizim memleketimize, bizim urf ve adetlerimize, bizim aşiretlerimize ve bizim buradaki bütün ileri gelenlerine de teşekkür ederim. Kim bu hususta kim ne bir kelime bile, bir harf bile söylemişse hepsine çok teşekkür ederim. Bu işin de kapanmasıyla hepimizin de hayri vardır. Hayırlı oğullu olsun. Rabbim bir daha bize bu tip acı şeyler göstermesin. Ben tek bunu sizden rica ediyorum. Biz büyükler olarak, biz aile reisleri olarak bu gençlerimizin üzerine biraz eğilelim. Bu gençlerimize biraz İslami ahlakın üzerinde duralım. Bu gençlerimiz gençtiler, delidiler, durgundular. Ters arkadaş seçiyorlar ve bu tip şeylerden dolayı yoldan çıkıyorlar. Sizden özellikle hasreten rica ediyorum. Herkes kendi gencinin üzerine dursun. İslami ahlakı yoluna koysun. Allah'ın ipini tutsun. Ki bu tip şeyler, bu tip müessir şeyler olmayacaktır. Hepinize çok teşekkür ederim. Hayırlı uğurlu olsun. Hayır selamet be. و ê ku di vê dawê de em ê derbas bû ez gişa teşekkür dikim û qezayî trafîk qezasî çêbûyî û ez her du aile jî ez teşekkür dikim. Hacî Şerîf Bey, Hacî İsmaîl Bey ew jî ez wan jî pir teşekkür dikim. Ew jî di vê olayê pir çûn û pir hatin û pir teebîn û vêya şeref şerefa me gişayî û ser xêrê be û xeyrlî oxilî be.